Silav ji we re bînerên hêja ji dosyeyek taybet em bi we re ne. Vê carê jî wê dosyeya me taybet derbarî êkîniyên berxwedana YBŞ'ê re bê. Heke 25 şervanî nû tevlî êkîniyên berxwedana Şingalê bûne. Ciwanên Êzidî rev bi rev tevlî êkîniyên berxwedana Şingalê dibin. Îro jî dewra wan a perwerdê bi dawî tê. Derbarî dewra wan û tevlîbûna wan nav refê YBŞ'ê em ê nêrînên wan girîn kerem bikin bi me re bin. Guliyên bedewbûna te ji nû re bi tayê tîrêjên rojê ve bihûnin. Bikime kezî, çîrok, destane, efsane. Erê tu layiq bûyî, lê çima wê şevê? Erê bipirse çima wê şevê? Lê vaye ez têm û lehiyek ji derwêşan. Belê bînerê hêja min hat ba yek ji fermandarê Yekîniyên Berxwedana Şingalê YBŞ'ê Qendîl Qîranî. Belê di serî de em vê dewreya heke YBŞ'ê qercîn em li we pîrozî dikîn. Sağ ol, spas em jî vê dewrê tevayî civaka Êzidî gelên bindest li Rêber Apo pîroz dikîn. Bi rastî dewrekî wisanekê de di meha tebaxê de hatiye destpêkirin. Rastî jî hedef û armancê van hevala wisanekê de bi ew bi hedef û armanc ji bo parastina vê civakê vî gelî tevlîbûnê wan çêbû. Yanî ew hêrs û kîna di dilê dijmin de û çawanekê de di salvegera fermanê de hewqas heval kom bûn ji bo hedef û armancê xwe anîn ziman jî gotin em xwestin civaka Êzidî biparêzin. Ew însanên ku got civaka Êzidî ji ortê rabikin, civaka Êzidî bixin tune, navê civaka Êzidî nemîne, bi wî hedef û armancî bi wê kînê tevlî bûyne. Bi rastî jî a niha îro di vê derê dewrekî perwerdê, dewrekî şervanên nû tête qedandin, ên perwerdên bingehîn hatin dîtin. Perwerdên ku xwe çanekê de biparêzin, xwe bi rêxistin bikin, li vî gelî xwedî derkevin, ji bona vî gelî tekoşînekî xurt bin nemaşandin, li ser wî esasî hemû heval jî bi biryarekî wisa tevlî vê perwerdê bûn. Ê bêguman perwerdekî bi encam e jî, perwerdekî serket ye jî. Çend kes tevlî vê perwerdê bûn? Bi rastî jî hêjmarek kom bûbû, hêjmarekî em bîjin wisanekê de dewrekî ji 25 kes e pêk hatî. Di mehekî tebaxê de kom bû. Ji ber ew hêrs ew kîna wan hemberî dijmin taybet di meha tebaxê de kom bûna wan. Û di rojekî wisa dîrokî de tu bijî me dest pê kir, dest bi perwerdê xwe kir. Îro me perwerdê xwe qedan di 15 tebaxê de şehadeta Mam Zekî Şingalî de şehadeta qetilama li Koç û hevalên ku li wê derê gelê ku li wê derê canê xwe dayîn miletê ku di qetil'amê re derbas bûyî di rojekî wisa de di şehadetê wan de tevlîbûn çêbû. Ruxmê wê jî di rojekî wisa yê ku di nav rêxistina me de di nav partiya me de rastî jî tête zanîn. Roja 15 tebaxê yekemîn mermiya di hemberî dijmin hatiye teqandin di aliyê fermandarê mezin Heval Egîd di wî alî de yanî di rojekî wisa de hate teqandin û ew mermî di hemberî dijmin hemberî dijmin serî hate rakirin ê him bi pêngava 15 tebaxê şehadeta Mam Zekî Şingalî û şehadeta qetil'ama Koço û him roja ceşna vejînê me gavekî wisa avît. Me dewrekî wisayî perwerdê ji 25 kesa me dest pê kir. Bi rastî jî Dewre navê çi bû? Yek ji akademiyên Derwêşên Evdîn yên bingehîn ku di Şingalê de tête dîtin û dewreya Şehîd Cîger Qîranî di herêmên parastina medya ê ku canê xwe feda kirî û tevlî mertebê şehadetê bûy, yek jî hevalê Cîger dewre bi navê wî hate vekirin. Ê her hevalê ku di vir de îro perwerde jî dîtî bi rastî jî kesayetê hevalê Cîger şexsiyeta wî ji bo li xewn û xeyalên wî xwedî derkeve ji xwe re mîna girtin û esas girtin. Ê bi awakî wisa tevlîbûna wanî perwerdê jî çêbû. Belê. Belê hûn dixwazin kesayetên ku tevlî YBŞ'ê bibin, bibin kesayetên çawa? Çawa parastina civaka xwe bikin? Ê bi rastî jî niha kesayetê ku tevlî YBŞ'ê dibin, bê guman her yekê li ser hedef û armancekî tevlî dibe. Her yekê bê hedef û armancekî xurt ji bo parastina vê civakê, ji bo parastina vî gelî, ji bo ew êrîşên ku di ser Şingalê hatîn, ew kesê û mîtên ku tiliya wan di xwîna hevalên me de heyîn, bi wî hestî tevlî dibin. Ê dixwazin hemû jî wek fermandar hevalê Zerdeşt, hevalê Çeko, hevalê Seîd wek wan pêşengtiyê bikin ji bona vî gelî, ji bona vê civakê. Bi rastî jî kesayetên ku tevlî dibin ew jî bi hestekî wisa, bi tevlîbûnekî wisa xurt tevlî dibin. Gavê ku tavîjin nav rêxistinê de, gavê ku tavîjin nav YBŞ'ê jî de bi wê gavê tên tevlî YBŞ'ê dibin û soza tolhildana wan didin, dibîjin eydî em şopdarên Zerdeşt û Bêrîvanay ne, şopdarên Bîreytan û Zîlanay ne, şopdarên Dijwar û Herekolay ne. Bi wî hestî, bi wê hêrsê, bi wî kînî tevlî YBŞ'ê dibin. Belê. Belê. Saet xweş spas. Spas xweş ser çava. Merhaba çawanî? Çava çawan. Ser çava sax bî dikar bî xweş me re bidî nas kirin. Navê me Argêş Feqîr e. Ser çava. Serî de dewreya we em li we pîrozî dikin perwerdeheke îro bi dawî dibê. Sax bin we jî pîroz dikin dewreya me. Belê. Ev çend roj bûn perwerdî de? Perwerdeya me 25 roj bûn. Belê. Îro jî bi dawî bû. Îro jî bi dawî hat. Belê. Bi dawiya perwerdeyê bû. Çiqas kêfxweş in, moralekî çawa di ba heye? Em gelek kêfxweş bûn ji ber vê dewrê em hemû li vê derê hadir bûn li meha Kewsanê de, meha Tebaxê de. Em 25 heval li vê derê kom bûn. Me dewreya me jî îro bi dawî hat. Belê. Meha Tebaxê em bêjin miletê Êzidî wek meheke reş dibîne. Hûn jî ser vê asasê we perwerdek dît we xwe pêş êxist ji bo vê axê biparêzîn. Vî alî de tu çawa nirxînî? Li meheke wisanê de em çend heval tevlî bûne û ez hêvîdar im ji van gencên me dîtir jî li demê pêş de bêne nav YBŞ'ê û YJŞ'ê jî û Asayîşa Êzîdxanê jî li demê pêş de pêşiya fermana wan bête girtin û gelê me Êzdî û ji bin destê Xelas bibe û bête rizgarkirin û ji koletiyê wan bête derêxistin. Yanî çend sal nûsanê gelê me yê Êzdî weke koletî dihate dîtin. Lê em dixwazin ji xelkê me yê Başûrê Kurdistanê ji vê gencên me li wê derê jî û bên û hêza xwe qewî bikin asayîşa Êzîdxanê, YBŞ'ê û YJŞ'ê. Belê saet xweş spas serketin. Hatin, hatin, YBŞ'e hatin, şêrê Kurda qehreman in, ew dilşewat in. Hatin, hatin, YBŞ'e hatin, şêrê Kurda qehreman in, ew dilşewat in. Belê bînerê em niha ba şervanekî dîn e ew jî tevlî vê perwerdê bûbû. Em nêrîna wî jî bigirin merhebe çawa nî? Sax bî ser çava. Serî de xêr hatina we dikin ser çava bi xêr hatî. Sax bî. Em dewra we ya perwerdeheke xelas bûyî we pîrozî dikin. Sax bî ser çava. Em we jî pîrozî dikin û Rêber Apo jî û hemû şehîdê Gel vê xetê de geştîne asta şehadetê û gerîlayê serê çiya jî. Belê. Derzên heka we dîtîn zêdetir derbarî çi de bûn? Wela derzê tu me dîtîn ser fikir û felsefeyê Serok Apo bû. Dîroka Êzîdxanê bû. Şerê taybet bû. Yanî mijarê dûsa bû. Belê. Ji me re qala wî şerê taybet bikî. Ji ber niha zêde taybet li ser miletê Êzidî, li ser keç û xortên Êzidî, gêncên nû tê meşandin. Wela şerê taybet teban dinya hemû zane ser Şerq Ewsat hemû heye û taybetî ser miletê me Êzidî civaka me taybetî. Heke ev meselen bê me te teknolojiya pêş ketî, vî serdemî telefonên ev tiştê wisa ne, heke çanda wan, ji baweriya wan, ji edet û teqelîdê wan dûr dike. Wekî dî jî li aliyê meselen bê me te yê herbî de jî heke ser meselen ev dewletê dîtireke li berjewendiyê xwe de heke herbê tavîjne ser meselen vî miletî û gelê Iraqê. Heke ser berjewendiyê xwe ke navên weke makukiya tê de zavê dikin, mişkîla çê dikin, heke navê safî bibe. Belê. Ya dijî ser fikr û felsefê ê Rêber Apo re bû hem ser Êzidiyatiyê re bû. Di vê derzê de we çi fêhm kir? Di li vê derzê de me gelek tişt nizanî hate fêhmkirin. Gelek tişt hebû me nizanî me fêhm kir. Wek partiya serokatî ke çawa ava kirî û gelê bindest xelas dike û wek ferman û qatil amil serê gelê bindest radibe heke tê ew xwe dike mesen weke fedaî jê re û şervanê dû apoçî tên misaeda gelê bindest dikin. Wek miletê Êzdî 2014. Belê. Belê saet xweş spas serkeftin ji te re. Belê bînerê hêja ji dosyek taybet em bi we re bûn taybet derbarî dewreyeka êkîniyên berxwedana Şingalê ya beşê ku 25 şervan xericî bûn îro roja wan a talî ya perwerdê bû me nêrînên wan girtin ji we re parve kirin vî awayî em gihiştin dawiya dosya xwe heta dosyeka dî bimînin nav xweşiya de bi xatirê we.